Vir jî Methef Mustaqbel li Dubey. Xelkê xizmet miletê xwe kir, welatê xwe kir. Dîvî dîn negirtin. Dikar neke her neke. Dikarê kenîsê her kenîsê biderê tu mişkile tune, tu pirsgirêk tune. Tenê selameti gereka pêşxistin e. Her tiştek biderê kirin neheri newere. Ê me jî dîvî dîn girtin, em şîn hêştin, nehiştin pêş veherin. Ta niha dîvî dîn girtine, aqilî kevin, aqilî kufkî. Partê di me jî ne qaseriyê ne, ê Rojava. Li malê Barzanî çiqas xwîn dan ta ku tê gihîştin, naka zanin bilîzin û bixebitin ji ber Kurdistanê ve, ji ber miletî xwe ve, ji ber miletî me ve, ji ber Kurdan hemiya ve. Dibê ku em pêş kevin, ve xwe pêş xînin, ve em bixwînin. Fikirit kevin û kufkî berdin. Tiştî pêşketî em xwe pêş xin, em siyasetê zanibin, felsefetê zanibin, nefsiyen zanibin. Wê rengî em ê pêş kevin û em ê welatê xwe bi ser xin. Her bijî Kurd û Kurdistan. Ha ji Dubey de. Derfet hebe em ê ji Dubey xweştir bikin.